Doh Îranê got ku ew ê bersivan van êrîşan bidin û dan bînerên me. Di saetên piştî êvarê de Îranê bi 200 moşek û balafiran êrîşî Îsraîlê kir. Lê ser vê yekê Îranê Îsraîl hişyar kir ku eger ev tevgera ku da destpêkirin wê dawiya Îsraîlê bîne. Li hêlekê din Îsraîlê jî biriya daxuyaniyan hişyarî da Îranê. Got ku eger ev êrîş berdewam bikin ew ê Tehranê bişewitînin. Lê kêleka vê yekê îro Îranê bi awayekî fermî ragihand ku ew sibe beşdarî danûstandinên li gel Amerîkayê nabin. Ev dîmenên ketina mûşekên Îranê di nava erda Îsraîlê de ne. Doh bi şev derdora 200 mûşek û balafirên pêmirovên Îranê ber bi Îsraîlê ve firiyan. Sîstema parastina esmanî ya Îsraîlê hejmarek ji wan anîn xwarê lê hinek jî filitîn. Di nava çend bajarên Îsraîlê de malwêranî çêbû, di encamê de pênc kes hatin kuştin. دیگه 30 سال دیگه هم تلاش کنن. Rêberê Olî yê Bilind yê Îranê hişyarî da Îsraîlê ku dê ev tevger dawî li Îsraîlê bîne. Her wekî sîstema parastina esmanî ya Îranê jî careke din ket tevgerê û li gor daxuyaniyên fermî du balafir anîn xwarê. Roja 13 Hezêranê jî di operasyona Îsraîlê de li bêtirî sed deverên leşkerî û bingehên nukleer hat xistin û fermandarên pille bilind ên Îranê hatin kuştin. Tevî vê jî Îsraîl gefên xwe didomîne. Hişyarî da ku eger avêtina mûşekan ji Îranê dewam bike dê Tehran bişewitînin. Eger Xamneyî hîna mûşekan bavêje Îsraîlê, wê Tehran were şewitandin. Dîktatorê Îranê xelkê Tehranê dike mertalên mayîna xwe. Wezîrê Karê Derve yê Îranê Abbas Araqcî hemû daxwazên aramiyê red kir û wekî bêwate bi nav kir. Daxwazên aramiyê ji Îranê li hember êrişên Îsraîlê bêwate ne. Wekî wê, Îran domandina danûstandinan li gel Amerîkayê red dike û wê bi hevkarê sereke yê Îsraîlê bi nav dike. Îran sibê beşdarî danûstandinên li gel Amerîkayê nabe, ji ber diyaloga bi hevkarên êrişkanan re bêwate ye. Du roj li dû hev, rageşî û şerê Îran û Îsraîlê didomin û bêyî hebûna asoyeke aramî û rawestandina şer, Rojhilata Navîn li benda pêvajoyeke nû ye ku hemû bijarte li pêş wê vekirîne.